Em vê gavê karê klîpa hunermend Hekîmî dikin, şerê dimdim. Berî vê gavê me klîpeka dî çêkiribû tîpa me, klîpa bêriyê. Ew stayleke modern bû. Vê gavê em berev klîpa dî ve çîn ya duwê ya me. Belê ev re em li Qel'a Mizar ke bo wênekirina êk albûma me, albûma warê me eva sala 2012 hatiye xwarê. Ev trak jî trak şeş e, strana dimdim e, şerê dimdimî. Peyva awazê pêş min ve folklorê min gele pisyar kir jî min diristayîna zan beş min folklorê Bakurê Kurdistanê ye. Diyar e fikreka xerîb e hey wekî bînê gel hevalê me mîkyaca şiklê wê hatiye guhartin û gelek ji me me du staylê cilka hene ev stayla û her wisa hinde cilkê Kurdî dikenî. Fikra ew ew baştir zanîtin belê pa wekî stran ji dixwestine fikra bûn di zivrît berî çend salê dikevin ka şêwazê mirova çawa bû ka ev staylê ber û her wisa ev çekê bi kar îna û hest bû. Em jî her wisa di hindek karê ekteriyê rabîn û karê her wisayê birênjenîna amîrê dixwe jî. İnşallah di kareke can bîtin û tiştekê xerîb dê derkevît. Ez wê barê me derhinara derhinana derhiner ka adlî dê tiştê geleke can derkevîtin. û em hemî her sal gel stafê Vîn TV ev rû hemî amade bûyne û Vîn Production em hemî çaverê bîn ka di kareke çawa derkevîtin. Dabeşkirina wê min û girêftarî girêftar Mustafa me ya çêkirî û tabii beşdariya hemî hevalên me yê tîpê dîp staylê wê yanî çunku ser çîroka şerê dimdimî bû an jî staylê wê yanî def tê da û muzîkeka piçeka hemase ya Kurdewarê Kurdiyê. Bêguman cêwaziya vê yadî yadî tiştekî sade bû, tiştekî can bû eva me beyna awan û bextiyarê eva tiştekî dî ye ji me ve eva jî dî gelek cihê xwegîrî tiştekî gelekî Kurdî ye. Ez bawer im li Bakurê Kurdistanê jî di li wê de jî tiştekî baş girît û destxweşî li hemî hevala dikin. Westiyane û can e yanî muhîm def me tiştekê can derkevitin. Kareke baş bê kirin. Ev tişta li def me yê muhîm e. Wekû dî mikyaj her kesekê hebe li vêrê nûke karê xwe dikin, spasiya Vîn Production dikin, karekê gelek can dikin.